Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Azze ve Celle Kur'an-ı Azimuşşan da dibe ellezî xelaqal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ehsenu amela. Dibe Xwedê Azze ve Celle ji însan re heyat jî çêkiriye û mirin jî çêkiriye. Ka gelo kî ji we wê emelekî deha baştir kê? Acaba li vê dunyayê tê kevê yarişa xêra de an tê kevê yarişa guneha de? Bije Xwedê Azze ve Celle ev heyat xuliqandiye ji bo îmtîhanê. Acaba kê îmtîhana xwe saxlam derbas kê veya kê îmtîhana xwe qeyib kê? Ev dunya ne dunyake daîmî ye. Çawa wextê zarok diçine mektebê sûreke wê heye. İlkokul, ortaokul, lîse, unîversîte xilas dibe. Ew însan eger başarılî bê dikeve îşekî de di vê dunyayê de heyata xwe xweş dike. Ema wextê ku tembel bê û neşixulê û guh nede mekteba xwe ew însan di vê dunyayê de heyata xwe winda dike veya ew heyata ku dixwaze elde nake. Bêje jûlo însanê Musulman ku bixwaze li axiretê mesûd bibe gereke taetê Xwedê bike, gereke ji Xwedê re îbadet bike, gereke emrê Xwedê bi cî bêne, gereke hefza xwe ji guneha bike. Çunku ji însan re en tiştê mezin îsyaniya Xwedê ye. Wextê ku însan asîtiyê ji Rebbê xwe re dike di qelbê wî de reşatîkek çêdibe, tarîtîkek çêdibe, qelbê wî însanî reş dibe. Hezretî Ebu Hureyre radiyallahu anhu dibe wextê însan guneha dike he ji bo gunehekî di qelbê wî de reşatîkek çêdibe. Nuqteke reş dikeve qelbê wî nade, wextê ew însan di wa guneha de dewam dike ew tarîtî zêde dibe, çawa demir pas digire. Wextê demir pas digire hew feyda wî heye. Gereke demir pas negire. Çunku pas demir dirizêne. Însan jî wextê ku guneha dike qelbê wî bi guneha reş dibe, tarî dibe, heq û heqîqetê nema dibîne. Çawa ew demirê pasgirtî nema feyde dide, qelbê însan jî hew cewab dide, hew cewaba heqiyê jê dertê. Jûlo dibe ciyê şeytan jî qelb e û ciyê Xwedê jî qelb e. Wextê Xwedê Teala dikeve qelbê însan de şeytan jê direvê baz dide çê. Wextê ku şeytan dikeve qelbê însan de nûra Xwedê ji qelbê însan derdikeve. Ji ber wilo İbn Abbas radiyallahu anhu ew jî Kur'apê Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme dibe wextê însan qenciya dike, başiya dike dibe nûr dikeve wecihê wî de. İnsanê Musulman wextê ku riya Xwedê dimeşênê rûyê wî munewwer dibe. Te dîm carna di nav miletê de jî dibe ew çiqa rûyê te reş bûye. Yani ji ber ku bêemriya Xwedê dike ew xerabiya wî di rûyê wî de xuya dike. Ji wextê însan qenciyê dike, başiyê dike, riya Xwedê dimeşênê di rûyê wî însanî de nûr çêdibe, munewwer dibe. Û nûr dikeve qelbê wî jî artıq heqî û heqîqetê dibîne. İnsanê Musulman wextê ku riya Xwedê dimeşênê bereket dikeve rizqê wî de, bereket dikeve malê wî de. Yani insanê Musulman ji ber ku tedbîrlî ye, ji ber ku heq û hiqûqa zanê deyndar zû bi zû nayêne devê deriyê wî. Ama wextê însanekî eware û berdoş be û riya Xwedê nemeşênê tê mêzênê dunyayê de bi xelkê re alavêr kir, tê mêzênê xelk hate devê deriyê wî û ew însan hetikî. Bêje însanê Musulman ji ber ku iqtisadê dike, ji ber ku riya Xwedê dimeşênê bereket dikeve rizqê wî de û bereket dikeve bedena wî jî. Yanî însan wextê taetê xwe dimeşênê ew însan bedena wî jî saxlem dibe. Teyî mesela însanek wextê limêjker bê herê camiyê, pênc wexta herê camiyê, mesela ji mala wî û camiyê em bêjin 500 metre jev dûr e, rojê pênc cara herê dikê du kîlometre û nîv, vegera wî jî du kîlometre û nîv dikê pênc kîlometre. Ê mesela dextor çi dibêjin? Dibê rojê 10,000 gav bavêjin. Heta ji ixtiyara re dibê elzema daha önemlîtir e çunkî kemîkê ixtiyara ji ber ku eremîş dibin wextê ku dimeşin xêr ew însan kemîkê wî daha saxlem dibin. Şeyh Abdullah bin Abbas dibê wextê ku însan taetê Xwedê bike bedena wî jî saxlem dibe. İnsan diçe rükûê, diçe secdê, dirabê, dirûnê, vücudê wî dişixulê. Ama insan wextê ku ji taet dikeve, îbadetê Xwedê nake, di bedenê wî de jî, di bedena wî de jî zeîfbûn çêdibe. Vije dibe wextê ku insan taetê Xwedê bike, qenciya bike, başiya bike, dibe bedena wî jî quwetlî dibe û dibe di qelbê insana de jî muhebbeta wî însanî çêdibe. Yani xelk çi dike hij wî însanê salih, însanê baş dike. Wextê got dibe wela ev filan kes navî tê gotin dibe wela însankî qenca, musulmankî qenca di taetê xwe de ye, di îbadetê xwe de ye, saxlem e. Yani xelk jî qelben hij wî însanî dike. Jûlo pêşiyê me gotina gotina şixulkerê xwe be, delalê dilê xelkê be. Yani tu wî îbadetî ji xwe re dikê, tu xwe pê dibê cennetê, ama însan ji bo wî taat û îbadetê te hiş te dikin. Çiqa tiştekî xweş e. Yani yek ji xwe re bişixulê û kêfa însana jekî re were. Ji İbn Abbas radiyallahu anhu dibe çawa wextê însan qenciyê dike, rûyê wî munewwer dibe, qelbê wî munewwer dibe, rizik bereket keve rizqê wî de, bedena wî saxlem dibe û xelk hij jê dikin, dibe wextê însan xerabiya dike, nebaşiya jî dike, dibe tarîtî dikeve rûyê wî de û dikeve qelbê wî de. Hem ew nûra rûyê wî ji ser rûyê wî diçe, hem qelbê wî reş dibe û bedena wî jî zeîf dibe. İnsanê xerab mesela çi dikin? Diçin îçkiyê divexwin, tiştê xerab dikin, tiştê pîs dixwin. Ji ber ku wa tişta tüketmiş dikin, bedena wa jî bi wê heramiyê yok dibe diçe û dibe ew însan di çavê însana de jî wilo dûr dikeve. İnsan jê aciz dibin. İnsan kêfa wa nema jê re tê. Çima? Çünkü ew însan xerab e, her kes xwe ji xerabiyê dûr dike. Çawa tiştekî pîs wextê bêhna wî hate yekî yek jê re hessiz dibe, yek ji wê pîsîtiyê dûr dikeve. İnsan jî wextê ku ehlaqsiz dibe, ji riya Xwedê dûr dikeve, ew însan jî artıq weke însan weke wê pîslika ku bêhn jê were, bêhn jê tê. Çimkî zererê dide însan, însan jî jê diqeherê, jê aciz dibe, xwe jê dûr dike. Ji ber wilo însanê musulman gereke hefza xwe çi bike, ji guneha bike. Wextê ku gunehek jî kir, gereke tobe bike û poşman bibe. Yani wextê te gunehek kir, welew tu tobe bike jî wextê tu poşman nebe, Xwedê Teala wê toba te qebûl nake. Dibe zamanê Benî İsraîliya de zilamek hebû guneh dikirin, xerabî dikirin, nebaşî dikirin, dibe zaman tê ve çû tobe kir. Ji ber wa gunehê xwe jî du sala rojî girt. Yani ew însan gola da gunehê me efû bibin, du sala jî rojî girt, çû ba pêxemberekî zamanê xwe de, jê re got dixwazim tu ji min re dua bike, da Xwedê Teala me efû bike. Dibe wî pêxemberî dua kir got ya Rabbî ev ebdê te tobe kiriye, ew gunehê ku kirine dixwazin ku li cem te sîl bibin. Xwedê Teala ji wî pêxemberî re wehî kir got eger ehlê asîman û yanî ê semawat û erdê tev werin, hemû pêxember werin. Melaîket werin, çiqa mexlûqê ku werin şefaeta wî însanî bikin, dîse jî ez wî efû nakim. Çima? Çunku ew gunehê ku berê kirine hê ew zewqa wa guneha di qelbê wî de ya. Yanî ji bo ku ew guneh kirine poşman nebûya. Gereke însan wextê xetakê bike, nebaşîkê bike, gereke ji wê xetayê poşman bibe. Bêje bê ya Rebbî min tobeya, heçî gunhê gom kirina xwezî min nekiribana. Xwezî min nekiribana. Însan wextê ku herê gunehekî bike û dûv re tobe bike, lê wextê ku xeberdan çêbû, bê ew zemanekî ez xort bûm, min ev dikir, min ev dikir, ev dikir, ev dikir, yanî lê belê me dev jê berda. Ha ew toba wilo Xwedê Teala qebûl nake. Gereke tu ser wa guneha bigirî, zarzarê bikê, tu poşman bibê, tu bê ez careke dî jî nakim. Wextê ku di qelbê te de muhebbeta wî gunehî hebe, Xwedê Teala wê toba te qebûl nake. Bavê me Adem wextê ji darê xwar, Xwedê Teala wî avête dinyayê, di dinyayê de poşman bû, zarzar kir, destê xwe vekir, got Rabbena zalamna enfusena ve în lem texfîr lena ve terhamna lenekunenne minel xasirîn. Got ya Rabbî me zilm nefsa xwe kir, me xerabî kir, eger tu rehmê li me nekê, tu me efû nekê, ya Rabbî em ê bine ji wa însanê ku zerar kirine. Vê ji ber wilo li ser gunhê ku me kirine gereke em kêfxweş nebin, em ji wa gunha lezzetê nestênin, em poşman bibin. Wextê însan poşman nebe, Xwedê Teala wê tobê jî qebûl nake. Dibe orneka wê weke çi? Weke însanekî ku îlacê wî werne berê, yanî nexweşiya wî bellî ye çi ye? Xirîb e. Veya nexweşîke dî ye, diçe dixtor, dixtor îlaca wî didiyê de, tênine malê îlaca wî dixine firaxekê hazir dikin, Wextê tênine berê destê xwe li îlacê dixê naxwê. Dibe însanê ku tobe dikê û hê ew guneh di qelbê wî de cî girtine hê kêfa wa guneha di qelbê xwe de dimeşênê, dibe weke wî însanê ku wê firaxa îlaca qebûl nake, wê tedawiyê qebûl nake. Wêje ji ber lo gelî musulmana, însanê musulman wextê xeta kir, poşman xeta kir, nebaşîke kir, gereke ji wê xeta xwe poşman bibe, bê ya Rebbî min xeta kir, ya Rebbî ez ji vê xeta xwe poşman im û ez careke dî jî vê xetayê nakim, gereke însan ser gunehê xwe bigirî. Zarzarê ji Rebbê xwe re bike, da Rebbê wî rehmê lê bike, wî efû bike. Vija silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.